Hewldanên hêzên Sûriya Demokratîk bo firehkirina herêmên kontrola xwe li Bakurê gundewarê Helebê. Bi taybetî li derdora bajarê Ezazê li gel êrişên Mertala Ferat û Artêşa Tirkiyê didûmin. Û di heyama 24 demijmêrên borî de pevçûnên dijwar di navbera hêzên Sûriya Demokratîk ji aliyekî ve. Û hêzên Mertala Ferat bi piştevaniya asîmanî ya Tirkiyê ji aliyekî din ve li heman herêman rûdan. Jêderên Xocehî ji Bakurê gundewarê Helebê dane zanîn ku di şeva borî de ûta demijmêrên vê sibehê li derdora bajarokê Meranaziyê bi ser Rojavayê Ezazê ve. Pevçûnên tund di navbera Hesedê û Mertala Ferat de rûdan, piştî ku hêzên demokratîk hewldan ber binavendên kontrola lîwayên dijberiyê ve li hengirên stratejîk bi pêş ve biçin. Û li gorî heman jêderan, firokeyên şer ên Tirkiyê di heyama şer de li asîmanê herêmê hêlan dikirin. Her wiha Hesedê ji aliyê xwe ve bi mûşekên giran xalên Mertala Ferat li bajarokê Kelcibrîn yê bi ser başûrê Ezazê ve armanc kirin. Û di heman demê de Artêşa Tirkiyê jî ji aliyê xwe ve hejmarek xalên Hesedê li herêmê bihin êrişên asîmanî armanc kirin. Û ziyanên vî şerî li gorî agahiyan tenê madî bûn. Bêku tu guhertin di nexşeya kontrolê de di navbera her du hêzan de çê bibe. Tê zanîn ji beriya hefteyekê ve şerê Hesedê û Mertala Ferat li herêmên Bakurê gundewarê Helebê didûme. Û her du alî hewl didin kontrola xwe li herêmê firehtir bikin. Û ta niha jî şer di navbera her du aliyan de li gel êrişên asîmanî yên Tirkiyê didûme.